Şehîd rêberê tekoşînê me ne saxin ti carî namirin. Şehîd namirin. Karkerên cîhanê li mînberê azadiyê li Rêber Apo pîroz û mimbarek be. Ji ber ku Rêber Apo ked û xwînaneke mezin ji bona xizmetê, ji bona ku karker bigihîne mafê xwe, tekoşîneke bêhempa da meşandin. 51 sal li pê xwe hiştin û bi taybetî jî 25 sal in di girtîgeha Îmralî de berxwedaneke bêhempa ji bona hemî gelan, ji bo hemî netewan, ji bo hemî jinan tekoşîneke bêhempa tê meşandin. Ji bona ku em karibin hemla fîzîkî azadkirina Rêber Apo û çareseriya pirsgirêka Kurd em karibin vê hemlê temam bikin, yekî Gulanê jî temamkirina vê hemlê ye. Wekî Rûken û Saran, wekî Erdal û Rojhilatan yên ku dilê wan qebûl nekir ku dagirkerî li ser gelê wan bê meşandin, bi rengekî fedayî li hemberî dagirkeriyê çalakiyên fedayî kirin. Wê sedsala 21ê wê bibe sedsala gelan û ya jinan. Yan serkeftin, yan serkeftin, yan serkeftin, yan serkeftin. Gelek spas ji bo we.